Ser nûçe. Silav û rêz ji Press 23 Kurde Nûçe ez Erya Hecî ez ê ji we re pêşkêş bikim. Du milyar û 300 milyon euro alîkariya Elmanya bo xelkên Sûrî. Di kongirê ji bo alîkariya Sûriyê ku îro li Londonê hate lidarxistin de, riwêşkara Elmanî Angela Merkel diyar kir û got ku welatê wê amade ye du milyar û 300 milyon euro weke alîkarî bo xelkê Sûrî ku li Sûriyê û li welatên derdora wê dijîn pêşkêş bike. Her wiha Merkel destnîşan kir ku ev alîkariya han ta sala 2018 wê bi berdewamî bê pêşkêşkirin. Du gund li herêma Efrînê ji aliyê hêzên YPG'ê hatin rizgarkirin. Îro roja Pêncşemê berê sibehê bi şerekî giran hêzên YPG'ê karîn gundê Çetelzarête li navçeya Şêrewa ji çekdarên Cebhet-i Nusra û Ehrar-i Şam rizgar bikin. Li heman deverê hêzên YPG'ê gundê Xirêbkê ji çekdarên van hêzên radîkal rizgar kirin. Nivîskarê Kurd xwedî 60 pirtûkan a niha wek koçberekî dijî. Nivîskarê Kurd Îbrahîm Mehmûd ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, berhemê wî 60 pirtûk in, hin jê wergirtine û hin jê ewî nivîstiye. Îbrahîm Mehmûd a niha weke koçberekî li bajarê Duhokê li Başûrê Kurdistanê dijî. Tê zanîn ku jimarek ji pirtûkên Îbrahîm bi sedemên aborî ta niha nehatine çapkirin. Balafirên dewleta Tirkiyê deverên sînorî li Zaxo bombebaran dike. Hejmarek ji xelkên gundên Zînav û Zêrhewayê bi sedema bombeyên balafirên Tirkiyê yên şer neçar bûn ku ji gundê xwe derkevin. Dewleta Tirkiyê bi hêceta hebûna kampên PKK her du gund tevlî Çiyayê Spî li bajarê Zaxo li Başûrê Kurdistanê bombebaran kirin. Balafir.